Cudî dema te baş be, beriya çend rojan Rêveberiya Xweser da diyarkirin ku her roja pêncşemê ew ê pêngavên paqijiyê li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê an jî li tevahî bajaran bidin destpêkirin û îro jî ew pêngav kete meriyetê û wê her hefte jî ev pêngav were lidarxistin. Li bajarê Qamişlo jî îro ev pêngava paqijiyê dest pê kiribû. Di çarçoveya pêngavê de em agahiyan ji we werbigirin kerem kin. Belê Mizgîn dema te jî xweş be. Ji xwe îro bi pêşengtiya Kongra Star hemleyeke paqijiyê li bajarê Qamişlo hate destpêkirin. Mirov dikare bêje ev ne cara yekemîn e ku pêngavên bi vî rengî dest pê dikin. Ji xwe di nava her dem û demê de vê rengî pêngavê didin destpêkirin. Rast e niha gelek kes dibêjin derdikevin bajar paqij dikin, gelo wê ev bajar paqij bimîne, gelo wê karibin hemû bajar paqij bikin. Rast e ji ber bajar mezin e, belkî heya cihekî paqij bikin, cihek qirêj bibe. Lê ew bi vê armancê, bi vê hemleyên bi vî awayî armanc dikin ku pêşengtiyê ji civakê re bikin ku ev kar ne tenê girêdayî karmendên şaredariyê ye ango karmendên paqijiyê ye. Ev kar girêdayî hemû kesên di nava civakê de di vî bajarî de dijî. Ji ber ku ew ewlehiya xelkê ango tenduristiyê jî di warê paqijiyê de jî dibînin. Ji ber heger dema bajarek neyê paqijkirin û heger bi vî awayî bandorê li xelkê bike jî wê yanî her bandora wê jî hebe. Ji berê vê yekê ev pêngavên vî rengî didin destpêkirin. Ji xwe îro di saet dehê sibehê de hat destpêkirin, berdewam e, dema wê jî ne diyar e. Ji xwe di nav de hêza cewherî her wiha endamên PYD'ê jî hebûn, gelek saziyên din jî îro hebûn. Ji taxa Xerbî ev paqijî îro hate destpêkirin û wê berdewam jî bike ye. Bi vî rengî ew piştgiriyê didin şaredariyê û karmendên şaredariyê da ku bi hev re yek dest bin, da ku ew vê pêşengtiyê dikin ku civak jî bi wan re alîkar be ku her kes li ber mala xwe paqij bike, her kes ber deriyê xwe paqij bike, her kes li sûkê de li ber dikana xwe paqij bike, bi vî awayî xwe bajar paqij dibe. Niha bi me re Xebat Beşîr yek ji rêveberên Kongra Star e bajarê Qamişlo hazir e, dixwazim bêhtir ji wê bipirsim. Kerem ke dema te xweş be. Li ser çavê me. Destpêkê bêjim we çima xwest hemleyeke bi vî rengî careke din hûn pêşengtiya wê bikin û dest pê bikin? Serîdê ji xwe bi xêr hatina we dixwazin. Ji xwe me dixwest wek vê hemlê dest pê bikin wekî Kongra Star pêşengtiya dîsa jin. Wekî çawa her tiştî pêşengtiya jin bê dîsa em dixwazin vê tiştî di pêşengtiya jin. Ji ber me te jî anî ser ziman ana me got ji bo ne em ê bijin erkê belediyê yan jî erkê çend karmendê belediyê tê bikaranîn. Ema erkê me civakê tevayî ye. Him jî Kongra Star, him jî PYD jî, him jî Cewherî jî, him jî Komîn jî, him jî di nav de hevayê civakê ku kar dikin. Li vê derê mala mala min jî çawa ez dixwazim malê xwe paqij kim, yanî dixwazin vî dengî bigihîn her miletî, her malê jî bê guhdarkirin. Em çawa dixwazin mala xwe paqij kin, gerekî em bamberî wê jî şareha xwe ji ber gi ê me ye, welatê me ye. Em bamberî wê jî şareê xwe, hedîqê xwe çi derê hey em gorî wê jî pêwîstî dibînin em li wir jî paqijiyê bikin. Wê derê hevalê me yê Texa Xerbî pêşengtiya Kongra Starê Xerbî hat darxistin ev hemlahan. Li wê derê îro saet deh dest pê kir ama berdewama hemla wan. Em nizanin heya kengî xelas bibê û li çi taxê jî yan çi pêwîstî li kîja taxê jî hebê wekî Kongra Star pêşengtiyê dikin û em ê temam bikin vê hemla. Spas dikin ji bo we û ji bo vê pêngava. Ser çavê min. Belê ji xwe yanî a tenê min xwest ez armanca vê pêngavê nas bikim û temaşevana re jî parve bikin. Ji xwe armanc ew e ku çawa her kes mala xwe paqij dike, bikaribe ber deriyê xwe jî, dikana xwe jî, kolana xwe jî, parkên xwe jî paqij bike da ku bajar jî bi awayekî paqij û bi awayekî tendurist bimîne. Belê Cudî gelek spas ji bona beşdarbûna te.